Dema xweş temaşevanên hêja û îro em bernameyekê nû disa ji we re pêşkêş bikin. Îro bernameya wan de dengê dîrok û çanda Kurdî de ez ê li ser û jiyan û çalakiyên Ewdalê Zeynikê biaxivim. Ewdalê Zeynikê di dengbêjiyekê Kurd ê cihekê pir mezin û taybetmendî digire. Wek serdarê dengbêjan tê naskirin. Ewdalê Zeynikê wekî Homerosê û Kurd tê nasîn. Bernameya wan dengê dîrok û çanda Kurdî de em ê heman demê de li ser jiyan û helbest û dengbêjiya wê û biaxivin. Berê û li ez berî ku ez dest pê bernameya xwe û bikem û min tu ez û dixwazim behsa du xalên xerab ên dîroka Kurdistanê de bikim. Roja çarşembê û wê hefteya hew û 97 emîn servegera bidarvekirina Şêx Seîd e. Şêx Seîd û 47 hevalê xwe ji di 29 Xizîranê û 1925 de di qada derê çiya ya Amedê hatin bidarvekirin. Û heta niha jî gora wan û nediyar e. Ez wê şermezar dikim. Piştê ku serhildana Şêx Seîd hat tepisandin û Şêx Seîd û 47 hevalê xwe di sala 1925 hatin darvekirin û 24 Îlûnê 1925 de biryarnameyekê û plana reforma Rojhilat û ew plana ku di aliyê rejîma Kemalîst bi armanca ku tevgera gelê Kurd carekî dê pişta xwe neraketin û xistiye û asîmîlasyonekê û sîstematîk her cure zext û tundî bi ser çawan girtiye. Dewleta Tirk ya dagirker û piştê serhildana Bakura Kurdistanê komkujiyekê û mezin kir. Bila rihê wan şehîdan şad be û ez wan bi rûmet û rehmet dibîr tînim. Belê û dîsa û xalekê dî wî jî kê û me diwite xalê Azad û Qadirê Atalan. Hevalê me yê hêja û lavê Kurd yê baş lehengekê Kurd û xebatkerekê baş bû xalê Azad û an jî em bêjin Qadirê Atalan 29 Xizîranê û 2022 da koça dawî kir. Kekê Azad hemû jiyana xwe û ji bo Kurdistanekê azad xebitî. Hevalê Azad heman demê de grûpa Koma Sor li gel xwişka me ya şehîd Necla Baksî û damezrandibû. Ji ber ku hunermendekê baş bû û xebatekê pir hêja kir, her dem Kurdî diaxivî û tevî ku dîrokekê me de ye hew û hewpar û 40 û 45 salan ji hew me hew em xebitîn û me û xebatê siyasî kir û lê belê û kek Azad rewşekê birîndar û çend sal bî û dijiya û paşê û 29 Xizîranê çû ser û dilovaniya xwe. Hevalekê û pir mêvanperwer, durist û xebatkarekê baş bû. Ji malbata wê û hevalê wê û gelê Kurd û rêxistina Kawa û sersaxiyê û dixwazim bila rihê wê şad be û Azad her tim dilê me de dê bijî. Em gelek xemgîn in. Belê û em dîsa û niha û bêne ser û mijara xwe û ya Ewdalê Zeynikê û Ewdalê Zeynikê di destpêka sala 1800 de di gundê Cemalverdî ya navçeya Tutaxa Agiriyê hatiye dinê. Navê bavê wê Mistefa û bapîrê wê û Hesen û kalikê wê dîsa û Silêman û navê diya wê jî û Zeynê bû. Ewdal ku 113 sal jiya û 3 saliya xwe di bavê xwe winda kir, ji aliyê diya xwe hat mezinkirin. Loma jî navê Ewdalê Zeynikê ango kurê Zeynê dihat naskirin. Evdal ji zarokatiya xwe heya û piştê zewacê yekî pir belengaz, feqîr û bêdeng bûye. Çend sal piştê zewacê jî ji avahî û dewam kiriye wê wiha dewam kiriye. Piştre nexweşiyekî pir giran dikeve û şeş mehan nan nivînan û nikare û derkeve nan nivînan. Rojekê jina wê û dibîne ku dengekî ecêb ji Evdal tê, meriv qey dibêje ku hundirê Evdal da û sîtilekî av dikeve. Wisa dengekê û dertîne, jina wê û gazî gundiyan dike û dibêje werin werin Evdal dimire. Gundî kom dibin dibînin ku Evdal dike nalenal. Piştre Evdal radibe ser xwe rûdine, destê xwe dide ber guhê xwe û dest bi kilamê xwe dike. Dengbêjiya Evdal li vir dest pê dike. Êdî diçe çûlê û şevan û bi rojan kilaman dibêje, her çi dibîne diçe kû derê û li vê û kilamekê û derdixe. Taharxan Qeleniyê yek jî ji begên Kurd yên mezin ên wê demê ji ku sedsala nozdehan de Rojhilata Kurdistanê jiyaye. Şêx Silê helbestvanekî galerî û yê Kurd ê mezin ê ku di salên 1800 de ji bo Taharxan dengbêjî kiriye. Û ew Şêx Silê bi Kurdên Serhatê baş nas dikin. Lê saya dîroka me ya jîndar, dengbêjan û ji ber duela û vê ya Ewdalê Zeynîkê re tê naskirin. Baştir tê naskirin. Dengbêjê bi nav û deng û ji Kurdistanê ji Rojhilata wê demê û Şêx Silê bû. Wisa tê nas behskirin ku Ewdal diçe dîwana Taharxan ji ber ku Ewdal seht ket û dibêjin ku Şêx Silê dengbêjekî pir baş e û Ewdalê Zeynîkê nikare avê destê wê bike. Wê seht dike diçite dîwana û Taharxan dirînte xarê û li wê û heft roj heft şew û gel û Şêx Silê û dikevne leçê. Wêje her duyan dest pê duelê dikin. Û heft şev heft rojan paşê daviyê û Şêx Silê û wiha dibêjin. Bêje Ewdal mal te şewitiye û ez rojekê destmêjê û çûme û derketime qela Musulê min bala xwe daye şelûl digot û bilbilê. Bila em qasek ji kêfa ra rûnin bîne siha darê wê sungulê. Lê dixwîne miqama Ewdalê Zeynîkê. Ez ê ji te re bixwînim 366 awazê Şêx Silê. Û belê Ewdal wegeriya û dibêje ku erê Şêx Silê mala te şewtiyo. Min ra dibêjin Ewdalê Zeynê, bavê Têmû Siyarê Cindî, Gola Guwendê, şahê dengbêja şairê rû dinyayê. Lavo bejna min kin e, mêze bike ez nedirêjim. Lê minakî tax niha devê geliya, avaz avaz jî avar da. Îro hefte min temam ji şax davêjim. Lavo temî wesiyeta min te be. Piştê Ewdalê Zeynîkê cemaata canîk û cêmara rûnene piştê xwe nede. Nebe piştê Ewdalê Zeynîkê li dinyayê ez dengbêjim lê lê yeman. Belê ewa û duwela wan e lê ça herkan e. Û bejna wê jî kurt bû ya Ewdalê Zeynîkê û caran jî û jinan û mirofan û jê re henekê xwe dikirin. Û hinek dibêjin sê roj sê şew lê hinek jî dibêjin heft roj heft şew bûye ew lêçe ew duel. Lê Ewdal û lê Ewdal kilama xwe ya dibêje ku heft roj em bêjin. Axir Şêx Silê têk diçe û daviyê davîn de Şêx Silê têkçûna xwe qebûl dike, bejna xwe û dengbêjiya xwe wî dide û stûyê xwe ji ber Ewdalê Zeynikê û dêtîne. Lê paşê nifir Ewdalê Zeynikê jî diket. Belê Ewdal lawê Zeynikê ye. Diya wê di nava xizaniyê de mezin kiriye, Ewdal zarokek taybet bûye. Bala xwe daye neheqî û welatparêzî û dewlemendiya civakî. Gihîştina xwe kiriye stran. Dilê wê demekê ketiye û dengbêj Gulê û di dîwana Surmelî Mehmet Paşa de eslê xwe Êrmenî bûye. Li Gulê Êrmenî bû, jinekê Êrmenî bû. An jî ne Misliman bûye. Ewdal ji civatên axa û began de dengbêjî dike. Piştre çavên wê kûr dibe û hêdî hêdî di civatan dewlemendan tê derxistin. Kame gotî Gulê û jina Êrmenî û hinga digotin File, jina File, dengbêjê Surmelî Mehmet Paşa bû. Ewa pêşiya û Ewdalê Zeynikê dengbêjê Surmelî Mehmet Paşa bû. Li Serhadê bi nav û deng e. Ne xercek ku tu dengbêj û şaîr bûye ku hemberê wê û deng bidin. Ewdalê Zeynikê gava ku daweta Guleyê ya Ermenî bihîse ji Cemalverdiyê û hespê xwe siyar dibe û heta êwarê xwe digehîne û Xumarê. Û ew ê û Gulê û dîwana Surmelî Mehmet Paşa de û sê roj sê şev dikevin leçê. Ez ê beşekê ji we re bêjim ji kilama û Ewdal û Gulê û gelek dirêj e. Em nikarin hemû bêjin lê yek beşekê em ê ji we re bêjin. Lê dawiyê Gulê li hemberê Ewdal ser datîne û wiha dibêje. Ewdal tu were destê min bigire em ê herin mala me ye. Ez ê ji te re daynim organ û dûşegan qedîfe ye. Ez ê ji te re çêkim birincê û birincê qereçdaxê ji sûzme ye. Ez ê te re çêkim cûtek gûre kurmanciya dîzleme ye. Û ku tu wegeriya ji te pirsin pirs bikin gotin gotin îkrama Gulê çi ye? Bêje îkrama Gulê serê 77 babê min zêde ye. Lê Ewdal wegeriye û dibêje Wey can Gulê wey can Gulê bejin ziravê wek qamîşên devê Gulê çavê reş in bi rengê hûvrê poz bihîvnê ji niqulê kevê Nediqê sorê qurtewînê bayê sûpanê û hewa bilicenê awaz bi awaz û dihejîne. Wey can Gulê wey can Gulê. Belê û ewa jî kê leçe wan e û wiha û berdewam dike û Gulê têk diçitin û wêca piştê hinga û Ewdalê Zeynikê dibe tu dengbêjê Surmelî û Mehmet Paşa. Lê Ewdal Temû Temû jî kurê wê ye û lê em ê niha û çêroka Temû jî bisekinê ka Temû çand dîtiye û Ewdal Temû zarokiyê de dîtiye û ew biriye mala xwe. Temû ne lavê wê ye. Di strana xwe dibêje wî Temû daristanekê de dîtiye û ji xwe re xwedî kiriye. Temû dibe strana Ewdal. Temû pê û destê û Ewdalê Zeynikê û digire û kuş keriye û hûn digere ye. Bêjikekê Îranê û doktorek paşê belê Ewdal û midehekê jî kûr dibitin û 80 saliya xwe û doktorekê û Îranê û çavê Ewdal ji derman dike û lê mixabin Ewdal êdî kal e û pir kal e û ser 100 saliyê de ne û wêca dibêjitin bila mirin hebûya kalbûn tunebûya dibêje. Ewdal kî kilamê xwe û wek siwarê kûvî û bavê Temû dide nasîn. Evdal bi gotinê xwe bavê Temo nîşan dide ku ji zarokê xwe yê dî neweqetîne. Belê Evdal û Zeynikê û Sitarana Temo ka çi dibêje em mêze bikin. Temo lavo derdê min besî min ra nîne. Besî min nîne. Nizanim îro te çi min xêr e. Lavo îro girek li lingê min ketiye hetanî tepa serê min dihêre. Heyla lavo mizgîniya min te be. Min berhemek wisa li dinyayê hiştiye heta roja qiyametê li erdê bimîne. Ew çi car xirab nebe mîna zêrê ye. Lavo tirsa min tune ji mirinê. Ez ê bimirim. Piştê min re tu were her kes rabe davê dengbêjiyê şairiyê bike. Wê bêjin xelk û gotin û miqama napirse. Her kesê meydanê bide hespê xwe û hespê xwe û hinhêre. Belê û Belê ew diyar e ku berhemê vê û ji muzîka kurdî û stranê wê ya galerî Evdalê Zeynîkê wek zêr in. Wisa dînte ziman û helbesta xwe de û heta qiyametê bidomînin bêjin. Evdalê Zeynîkê helbesta xwe dixwaze ku temû piştê mirina wê û bidomîne û berdewam bike. Ji aliyê Yaşar Kemal we wek humaresê Kurdan dihat binavkirin. Dibêjin Evdalê Zeynîkê ku Yaşar Kemal ra dibêje ku ew bavê min yê ramanan. Ji ber ku heta sih saliya xwe biborin bi cotkarî û dirûnî mijûl bûye û yek peyv nexwendiye. Piştê şîrovekirina û xewna xwe û saliyan û ji paşê nexweş ketiye mehan mayena nivîna nederketiye dovra mirovan ji dest pê û dest pê kir û fêm kirin ku melodiya wê û ji nav nivînan de û dema saxbûna wê gotibûn mizgîniya helwesta bûn ku heya wê rojê nehatibûn bihîstin. Û ji wê rojê pê de Serhed dengbêj dibistana xwe heta roja ya îro kir. Belê û li beytên Ewdal da û tenê û taybetiyên strankî û heman demê de lê taybetiyên şewitandînê jî yê evînê jî hene. Dema meriv kilamê wê û hirê wê û motîf û sembol û peyvê wê yên dubare kirin heye û Gulê û Şêxsilê û Temo, Qulîng, Kalbûn û Kûrbûn piraniya kilamê Ewdala Zeynîkê û ser van mijaran e. Ewdala Zeynîkê ku ji navê şahê dengbêjan dihat naskirin, ji Begê Ereşkîrtê Surmelî Mehmet Paşa re dengbêjî kir. Û paşê Mehmet Paşa li Kozanê wê û beşdarî xebata û paşê ew Kozanê beşdarî xebata tepisandina serhildana Avşarê bû ji ber ku Surmelî Mehmet Paşa ew gel xwe û ji bir. Surmelî Mehmet Paşa Surmelî Mehmet Paşa neviye Îshaq Paşa yê navdar xwediyê qesra Bazîd Tirk bêje Doğu Beyazıtê ye. Ew jî newiyê wê ye. Di sala 1865 de dema ku Rêveberiya Osmanî ji bo tepeserkirina serhildana Kozanoğluyan, Kozana Edenê, hêzeke mezin a leşkerî dişîne herêmê Edenê ji Surmelî Mehmet Paşa piştgirî xwest. Lê fermana Sultanê Osmanî beriya ku bi zilaman xwe ji herin Xozanê, ji Stenbolê ji wan re gotin ku divê hûn derbazê herêmê Dêrsimê nebin, mirovên li Dêrsimê wê herêmê pir hov in, gotine wan. Lê Surmelî Mehmet Paşayê ku guh neda. û hiştariyan û li vê ajotin. Di Dersimê de derbas dibe dekama dema ku dikevin Dersimê bajarekê û xelkê pir mêvanperwer û bedewiyekê herêmê her kesê matmayî dihêle. Ewdalê Zeynîkê piştê vê dîmenê berhemê xwe yê Dêrsimê dibêje. Dêrsim bi cevhera xwe û hem bandora li siwaran dike hem jî ditirsin. Di wê demê de Ewdal ku ji alaya û Surmelî û Mehmet Paşa bi qasî ku bin bandora Dêrsimê de mabû û jinên xwe jinên li wê jî bandor bû. Û li ser Dêrsimê wiha dibêje, kana em ê zerke çi dibêjin. Dêrsimê xweş Dêrsimê, dilêm loy loy dilêm loy loy. Dilêm loy loy Dêrsima xweş Dêrsimê. Avên çemên û kaniyan tên û ser me gîma gim lê zimê zimê. Ez ê li Dêrsimê jêrin rastî ji zerya hatime, yeka Tirka, yeka Kurmancê û yeka Ecemê. Bextê me da birano vana li avêra aza hez kuştiye. Û dilêm loy loy, dilêm loy loy, dilêm yar yar. Belê û ewa jî kê û kilama û Dêrsimê ye û wextê Dêrsimê de derbas bûne û dê kilama Dêrsimê pir dirêj e. Ewa ji me wera nor beşek got, em nikarin wextê me tune. Dema Surmelî Mehmet Paşa di 400 siwarên xwe diçû Xozanê, Xozana Edenê, Ewdal ji bi xwe re bir û pirsê tepserkirina û serhildana zêdetirî 50,000 Türkmen û Kurd ji cih warên wan hatin derxistin û gelek ji wan hatin şorkirin. Nexweşiya kolerayê û yekser piştê ser ket û digel gelek leşkerên artêşa Osmanî û Mehmet Paşa jî zêdetirî 300 siwarî hebûn, yanî hem ji aliyê şikestiyê û trajediyekê mezin dibû. Helbestvanê Kurd ê mezin Ewda û helbestvanê Türkmen ê navdar Dadaloğlu ku ji hewl dîtine li wê, ew bûyerên trajedî kirine destan. Û wey xozanê û birînekê ku ji ser Zeynîkê û xwîn dibe piştê serhildana xozanê Surmelî Mehmet Paşa û piraniya zilamê wan jî û bêhemayê û nexweşiyê û ketin û gelek wan jî û dibêjin germ û malaryê û dişkên û dimirin. Surmelî Mehmet Paşa jî xozanê û diçe ser dilovaniya xwe. Tê gotin ku Surmelî Mehmet Paşa di encama gezkirina ejderhayekê û ejderhayekê û jî ku ew jî marekê mezin û hatiye ew jî miriye. Ew da li ser xozanê û wiha dibêjitin. Wey xozanê xozandarê lêlê ber topê ye. Da kalmasê biranî û li ber min li aliyê topê ye. Heylo binya di zarê zara peskûvî. Heylo wê zozanê wê xozanê lêlê li yan da. Heyla min li simbêlê û reşa belik bada. Eyşan xanimê digot Mehmet Paşa ji min re te negot berê xwe nede xozanê. Serê sibê hetanî nîvro 300 xort êş îro ser pişta hespa canê xwe da. Dilêm yar yar, dilêm yar yar, dilêm yar yar wey xozanê. Wê xopanê xozanê biheşte li devê dalê. Bayê Samê angê gira siwarê mîna xuya sal. Eyşe xanimê digot Mehmet Paşa min ji te re negot berê xwe nede wê xozanê. Çarşid siyarê qût û berê xwe daye xozanê. Li heftê hew vegeriya malê. Dilêm yar yar, dilêm yar yar, dilêm yar yar wê xozanê. Belê û ewa jî kê û kilama û xozanê û belê kilama xozanê çand ew jî pir dirêj e û ne wiha û ew destanek e. Belê û Kurdek û Kurdê Xozan Oxlî û Tirkmenê Avşar bi rastî 50,000 kes û di şer de û şerê û Derwîş Paşa û Qazasker Ehmed Paşa û yê Osmaniyan de têk çûn. Sürgîna heremê Çukurowayê û Helebê û Çiyayê Kurmanc û Amed, Bursa û Qeyserî hat kirin. Ozan Dadaloğlu hemberê û têkçûna û perçebûna û Xozan Oxliyan ji nav kesên sürgünkirî û nav wiha dibêje. Belê û Xozan Oxlu dibêje Derwêş Paşa viyalet û şewitan gulên welatê me gemar bûne. Me reş xwe kiriye û aniye xwe avêtin. Û hema ku zêr bi dest xist zîw bû tunc. Delalê min dibêjin bigirî. Ew dinyaya bêbawer çi ye? Hezar mêrxasan mêrxas. Niha jiyan zor e. Ewa jî kê û belê Dadaloğlu û ser komkujiya û serhildana û xozanê dibêje. Li vir tiştekê balkêş heye ku hinek dibêjin Xozan Oxlariyan û Kurd in. Nav hindek dibêjin Xozan Oxlariyan ne Kurd in. Lê belê û Doktor Celîlê Celîl ku ser Xozan Oxlariyan lêkolîn dike, daxwaznameya Begê Xozanê û Silêman Begê û bi rêya Konsolosxaneya Stenbolê û Wezareta Derve ya Rûsyayê şandiye di arşîva û dewletê ya Rûsyayê de dibîne. Û di daxwaznameya ku di Kurtasî tê gotin ku Xozanoğulariyan Kurd in. Ewa Celîlê Celîl jê dîn de ziman ji heremê dijîn û serbixwe ne, serveriya Osmaniyan qebûl nakin û wekî din jî wê û serî dihildin. Ji ber ku ew ne mijara me ye û em ser nasekinin, belê ew mijarekî dî anca mu dikare û ser wê û bisekinin. Berhem û bernameyên wê û kasetiyê û ji tenê serê û xwe heremê û cuda û wegeriyan heremê û Serhadê Ewdalê Zeynikê jî kê û ew jî û serê xwe û yê mayî sax ew jî serê xwe ziwiriye û wegeriye û Serhatê. Ji 200 kesên û nêzî û 50 kes xozanê wegeriye. Ya 200 kesan du 50 kes û ziwiriye û Serhadê. Ewdal di wekî xozanê stran de ew bûyer aniye ziman her çiqas em dew derbas bûye jî destan û Ewdalê Zeynikê ya Xozanê îro jî nav gel de zindîtiya û diparêze û zindîtiyekê û bandorekê û pir û mezin li ser û heremê hêxistiye. Helo nêzê û hestê saliya xwe û nêzê 80 saliya xwe û Ewdalê Zeynikê û kûr dibe û lê paşê tê zanîn kî awa reş hatiye ser çavê wê wê demê ki bi qulingekê û başkestî û li demê û xwe û bidomîne. Kalbûn û kûrbûna xwe û qilî dike û ji kurê xwe Temûra dibêje ku bila destê wê bigire û bigerîne. Bi mirina û zor Surmelî Mehmet Paşa û derd û perîşaniya û ser wê kom dike. Ji xwe kûrbûn jî wê demê rastî û pir û dijwar bûbû wê. Di dawiyê de emrê dawiyê de çavê we dibe û lê êdî û pîr e û êdî nikare tiştekê biketin û dawiya û jiyana wê ye. Li ser û gazî û neviyên xwe û dike û kilamê xwe herî ew hez dikir û dibêjte wan û ji wan de te jiberkirin ku neyên bîrkirin. Wesiyet dike ku taybetî kilamê wê yên û xweş û Dêrsimê û wey Xozanê û yên hinekê dî û jî neyêne jibîrkirin. Piştê mirina Surmelî Mehmet Paşa Ewdal û dikeve û rewşekê dîn, feqîrî û belengazî û dibe û stîra wê û êdî naberdetin, ew dike û dike nake û feqîriyê û belengaziyê û xelas nabe heta mirina xwe. Piştê mirina Sûbelê û Feleka xayîn bi wê ji namînê de her du çavên wê jî kê û zata hingirtî me pişkê de jî got û ja feqêrî jî wextê dest pê diket ewdal û heta û daviya û jiyana xwe û wisa diçitin. Û ew di êdî û sibê êwarê û derdê xwe dibêje û dikale û dinale. Ewdalê Zeynikê û xizaniya xwe jî û wiha tînte ziman ka mêze bikin. Ewdal got temo lavo berxê ez bavê te me dengbêjê Surmelî û paşa ez ji bi xwe me dilê min bûye kêla û derdan û kulan pir bi xem e ji mirina û Mehmet Paşa û li vir re ez şerpeze me. Wey kaliyo wey kuriyo xwedî xura bike kalaniyo wele temo lavê wele temo lavo mirin çêtir e ji feqîriyê. Heyla lawo wê felekê nizam çima bavê te wiha kir. Berxa min lavo emrê bavê te nêzîkê 80 salî kir û bavê te li Xozanê wekî mîna û Mehmet Paşa winda kir. Di daviyê emrê min de felekê barê feqîriyê li min bar kir. Wey kaliyê wey kuriyê Xwedê xwera bike kalaniyê wele temo lavo mirin çêtir e ji feqîriyê. Belê û Ewdalê Zeynikê û wextê û Surmelî Mehmet Paşayê dimire û paşê çavê jî kûr dibe û dibite belengaziyê û heta mirinê û jiyana wê wisa berdewam dike û me got. Taybetmendiyekê wî û ku ji wê dengbêj û dîne û cuda dike û ew jî kê wî kilamên xwe ji ber xwe derxistiye. Heme û ber xwe kilamê ji kesê negotiye. Heme û ber xwe kilamê xwe derxistiye. Ango aşiqek bû. İlham dihat û ji evê digot û kilamê xwe çêdikir. Bêguman û heqê wê û berhemê wê û kilamê xwe û ji yê bê û hejmar binivasî an jî nehatiye nivîsandin. Eke hatiba nivîsandin ew jî wekî Ehmedê Xanê û Melayê Cizîrî û Feqiyê Teyran bihata nasîn û di vêjeya wê ji Kurdî cihekê pir giran girta. Lê mixabin ew di vêjeya devkî ya serekê bû ku berhemên vê nehatin nivîsîn ji ber ku teyîb tune bû û an jî qeyd hinga tune bû nedihatin qeydkirin û ew ji dengê wê jî bêpar man û dengê wê bi rastî winda bû. Û ew kilam ji bi xwe re serê û dengbêjiyên piştê wê gihîştîne me. Meriv dikare bi hesanî bibêje ku Ewdalê Zeynikê bi dengbêjekî xwe bi meqam û şêweza û dibistanekî û serhatê ava kir. Serhat bî ji bi dibistanekî yanî dengbêjê serhatê bû ji ber ku. Dengbêjên piştê wê û giş ji bin bandora wê de man û bi heman û tarza wê miqamê wê kilamê wê gotin. Li Serhadê û li Ermenistanê û derdora wan hereman hemû bin û bandora wê de man. Û em mêze bikin û ew dengbêjê bi bandora wan kar wekî Şakirû, Reşû, Şerûyê Birû, Abdulkerîm, Kurapetê Xaçû. Û rast rast kilamên Ewdalê Zeynikê gotine û bandora Ewdal li ser wan pir berçivan. Ango ew dengbêj û xwendekarên dibistana Ewdalê Zeynikê ne. Her çi qasî ji wan gelekan Ewdal nedîtibe tişkê. Ewdal bi hezaran stranê û stranên dengbêjên ji diafirîne. Mixabin piraniya wan êdî nayên bihîstîn. Celalet Elî Bedirxan dixwaze kî stranên Ewdal û kom bike. Ji dengbêjên navdar Ehmedê Fermedê û Kîkî û alikarî dixwaze û lê pir ser nakeve û ji ber ku kuşa dawî dike û piçekê zû kuşa dawî dike û emrê wê jî têr nake. Stranê Ewdalê Zeynikê hinek em ji wan re bêjin û kanê û kîşkin û wey xozanê û dîbêr Şêx Rûnî û heya li min lo Mûrî lê axçîka canê û sincarê talû ez ji teyra teyrekê nûh im û Ewdal û Şêx Silê mîna li nava nexşê nexşiwanê Dersime xweş Dersîmê û heyla wayê heyla wayê Ewla begê Mîrê Zirav Hekîm û Ewdal kûr e quling û serê xwe ha nake wey kalîkê wey kûriyê Ewdal kûr e rê nabînê Eyşo rabe çirê weke roj bi Qulabadê wê helwerna heyla me tê rabe û rabe. Belê û ew kilamê wê yê û niha û ji zindî û yê mayî û heta roja me hatî û hindek ewan e, hindekê dijî jî hene. Belê Ehmed Aras ji pirtûka xwe da û bi navê Ehmedê Zeynikê wiha dinivîse. Kana em bizin çi bike. Ewdal xwedî hêzeke mezin û teşwîrkirinekê bû. Civak û civat ji Ewdal gelekê bandor bûbû. Her bedevî û bûyerên ku didîtin dikir mûyek, dikir û kilam. Pêvçûnên eşirî û rêwandin, xwendewarî û li ber mijarê dihat kirin. Şêweya wî pir balkêş e. Ewdal lîda û ew weka wek Homeresê Homerosê Kurd tê naskirin. Li gorê helbestvanê navdar û yervawanê yanî yê Yunanistan em bêjin Homeros ku tê gotin ku nivîskarê Odesayê bû hinga Odesa û ji berka û Yunanî hinga li wê bûn ew li wê mezin bûbû. Odesa û sedema wê helwestkirî ji ew e ku Homeros li pêravên deryaya spî digeriya hunerê xwe dikir û nela em bêjin û deryaya belê û ya reş belê ya deryaya reş. Jêhatbûna xwe nîşan dida û jêhatbûna xwe û derdixist holê. Homeros ji helbestwanekê kûr bû, ew jî ji bê û ji midehekê û Ewdalê Zeynikê jî kûr bû, ew jî kûr bû. Di edebiyata û Yervanê û ji cihekê girîng digire. û bi Ewdal jî û helbestwanekî kûr bû di û paşê kûr bû yani ew ji bê û Homeros nebû. Ji Agiriyê û Qersê û Îdirê û Mûşê û Erziromê û Wanê û Diyarbekirê û Edenê û Dêrsimê û Serhatê û heta Musulê û Îranê û Rûsyayê û çûye Ewdalê Zeynikê geraye û belê û ew jî hin geraye û mirov dikare bêje ew jî kê û weka Homerosê Kurdan e. û di Ehmed Aras dibêje kî Ewdal di 70 saliya xwe û nexweş ket û kûr bû û 7 sal kûr bû kûr ma. Serdema Ewdal dişibîne Homeros ew jî kê her du ji erdnîgariya ku dijîn bûne efsane û ber ku heman heman ew herêm û weke hew bû. Eynî herêm bûn. Dema ku Ewdalê Zenîkê bi nav di nivîna ber mirinê be û kurê wê dipirse, Bavo ez gazê mela bikim? Ewdalê Zeynîkê dibêje, Na lavê min, bavê te mirovekî bêguneh e. Û ji ber ku bawer dikir ku ew bêguneh e, wextê û bi rastî jî kê rast e, wekî mirovekî bêguneh be û de 40 mela bike, mela û nehewce ye. Li gor navê û Ewdalê Zeynîkê û Emerê û Zeynîkê ku sala hezar em bêjin emrê me Ewdalê Zeynîkê sala 1913 de vefat kiriye. Ewdalê Zeynîkê û hindek bêjin 110 û hindek jî bêjin 113 sal jiyaye. Belê em bêjin bila ruhê wê şad be, bila xizmeta wê ji bo çanda Kurdî divê neyê jibîrkirin. Temaşevanê hêja û bernameya me li ser jiyan û çalakiyên Ewdalê Zeynîkê ji vir qediya em ê demekî dî û ji ber bernameyekî nû ji we re dîsa û baqivin û em bêjin zor spas ji bo guhdariya we û bina xweşiyê de bibînin. Xatirê we.